Baş xwendekarên hêjan em hêvî ne kêf û xweşiyê de bin. Carek din di branşa erdnîgariyê de em waneyekê nû bora ne. Ji xwe weke em pirtûka berdewamiya pirtûka refa amadeyî yek in. Ji xwe em hîn di beşa duyem de ne. Ji xwe em zanin beşa duyem ji xwe jî beşa em bêjin guherîna rewşa pêşveçûna lêkolîna guher pêşveçûna a guherîna erdê ye. Ji xwe me hel di vê beşê de piranî li ser hêzên em bêjin ku hêzên çêker yê ku em bêjin rewşa cîhanê ya dawî daye de ew jî me bûn sereke yê hundirîn in û ê derve jî wê guhertina han çê dikin. Ji xwe em ketin di dawiyê de ji xwe em li ser hêzên yên hundirîn em li ser volkan û erdhejê rawestiyabûn. Di ji xwe di di encama wê de ji xwe em têkevin waneya xwe de ji xwe di encama va em bêjin bi piranî tevgerên yên derve tevgerên yên hundir me got teşeya a sereke ya erdê didê dê û ê hundirînê guhertina dixine dê di di encama guhertinên ku ê derve çê dikin ji xwe Pir em bêjin weke xaprandin, xapartin û xaprandin û em bêjin herfandina a zinaran ya em bêjin rû erdê guherîn çêdibe. Di vê de encama wê de a xala de yek destê me de a ku îro ser vê wanê em rawestin vê wanê waneya bê ew jî ax e. Di vê awayê de ax pênasa wê çi ax çi ye, çi sedemên çêbûna axê ne, çi hêzên, çi karîgerên ku bandor dike ax çê dibe, qatên axê çi ne, doreke cureyên axê çi ê veguhestî bin hem jî ê em bêjin ê bazinî bin ango ê herêmî bin. Ew ji xwe di waneya bi bê de em ê li ser şemitîn û em bêjin hezîna axê rawestin. Îro çêbûna axê û cureyên wê. Ax çî çawa çê dibe? Çimayê sereke ne ji vê çêbûnê re. Ji xwe ax em dikarin bêjin ax ew qata hûr ya jorî erdê ye, a ser erd e. Ji xwe ev ev qada hanê ev ji kevirên ji hevketî bi karîgerên ana gomebîn ziman hatine bidestxistin û em bêjin bi taybetmendiyên yên cuda cuda û berhemên em bêjin şînatî û lawiran pêk hatiye. Wek pênase ax qata jor a em bêjin kevala erdê yan jî ser erd tovika erdê Ya jevketî ye. A ku bi taybetmendiyên û em bêjin paşmayiyên yên em bêjin lawir û şinatiyan pêk tê ye. Ji xwe em bêjin weke pêkhate çi ne? Ango ax pêkhatê wê sereke çi ne? Xwe pêkhatê wê na em bêjin yê sereke ji xwe ax bi xwe ew jî em bêjin cureyeke cureyê keviran an jî ji heyberê kan tê bikaranîn. Yanî em bêjin weke kanza em bêjin weke em bêjin berhemên yên lawiran û şînatiyan ew jî ji xwe ew berhemên wan ê em bêjin heyberên lebatî ne. Yani em karin bêjin sereke kan ya kanza heyberên lebatî Yani em bêjin berhemên encamên şînatî lawran e xwe av heye, hewa heye. Av e, her wekî din ev ji vena piraniyê pêk tê. Ji xwe ji heyberên lebatî yê ku bi sedema bakteriya ango em bêjin bermahiyên lawir û şînatiyan yan jî lawir wexta hiş şînatî gava zuha dibe, hiş dibe yan jî lawir gava dimirin ew. Ev ji ji bawayê bakteriya wana ev ji çijên ji hev ji hev dikevin û evana dibin heyberên lebatî. Em ji wana re dibêjin dabal an dibêjin humus. Em wana ji wana re dibêjin dabal an jî jê re dibêjin bê humus ji war tê gotin. Evana ji war dibêjin dabal an jî humus. Ev ê lebatî, hêberên lebatî ê ji çînetî û lawiran çêdibin. Ji xwe ji bo çêbûna axê xalek giring sereke heye herfîn e. Yani gava em ser çêbûnê bêjin gava em qala çêbûna axê bikin em li ser herfandinê rawestin. Yani ax bi sedema herfandin xapirandina hêzên derve. Hê em karin bêjin hêzên derve çê dikin em bêjin herfandin. Yan jî xaprandin jî çê dibe yanî biçûkbûn û jevketin, biçûkbûn û perçekirin. Mebest jê herfandin yanî biçûkkirin û perçekirin. Çê dibe ax çê dibe. Çi hêz yan jî çi em bêjin hêmayê yan jî hêmayên sereke ji xwe karîger ve karîger em bigo hêzê derve ye. Çi hêmayên sereke ye ku dihêle herfandin çê bin di zinaran de yan di keviran de. Hêmayê çêkirinê em karin bêjin. Hêmayên sereke yên em bêjin ên vîna em bêjin çi ne? Di serî de gazên go yan jî kanzayên yoyên gon pêk tê. Çawa? Em bêjin gaz. Gazên go va keviran pêk tînin. Çi bandora wan heye? Ev gazê hanê bi em bêjin bi hebûna avê re, bi germahiyê re têkiliyên xwe yî diguherin. Bi guhertina em bêjin rewşa germahiyê û şîlatiyan û û bi avê têkiliyên xwe diguherin li vir em bêjin ji hev dikevin têkilîna du çê dikin. Bi taybet a vê awayî dixurte ji xwe em zanin oksîjîn û karbondîoksîde û her wekî din. Bêtir oksîjîn bêtir bi kanza re têkilên nû çêdike ji bo ji ev guhertina vê têkiliyan ev bêjin herfandinê û bandoreke li herfandinê û şevketina keviran çêdike. Ji xwe xala sereke ya weke em bêjin weke Cihekî ku ev têkilî tê çêdibin ji xwe av e. Ji xwe av bi şilî ya barînê re çêdibe û bi hêma çêdibe bi hilmê. Bêjin bi hilma avê. Her wade di vir de pêk tê ango şilî tune be em zanin ku li hewayê bi xwe hilma avê heye û ji xwe di axê cî heye ew a dihêle ev têkilî Çêbin. Ji xwe germahî xalek giring e, ji xwe bê germahî germahî axê xalek giring e, çi qesî germahî pir bibe, hev qesî têkilî wê bêtir bibe, hev qesî wê hin têkilî deşibe hev bikevin, têkilî nû wê çêbin bêtir em bêjin pêvajoya qonaxa çêkirina axê zûtir dike. Yani şikeftina keviran zûtir dike ji bo li çêkirina axê zûtir çêdibe. Ji xwe cem me ji bilî germayê ji xwe em dizanin zindî Zindîwer yan zindiyê çûk wek bakteriya wana evana ji xwe ev evana ji xwe çi dikin em bêjin bi taybet em bêjin bermahiyên ya pêşmayên yê lawir û şînatiyan ji hev dixin û ji xwe ev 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 hermoyê davêjin ev em bêjin tiştên davêjin bandorê lê ji ji hevketina va keviran dike. Ji bo em xaleke din em derbasî wê bin ji xwe ev komkirina heyberên yên mesela qala heyberên ê axirkirin ev komkirina wana ji xwe li kor kişana erdê ye. Yani heta em dizanin kişana erdê bandorê li heyberan dike wana bi awayekî em bêjin giranbûnekî yan seng wana em bêjin rêz dike. Ev rêzkirina em jê dibêjin ev rêzkirina axê rêzkirina heyberên axê di vî awayî de em jê dibêjin qat. Yani em wek dibêjin mînakekî dirêjahiyê ji ji xakê bin em dizanin ku kêşana erdê heye wê ev heyberê hanê çawa bin ev heyberê hanê bi awayek li gor kêşan li gor senga xwe wê wê çawa bin wê rêz bibin. Ev Rêzên ku ji serê erdê ev em bêjin rêzên ku ji serê erdê ber bi hundir ve em bêjin rêz dibin û tê de taybetmendiya we cuda cuda ne em ji wan dibêjin qat. Ji wan dibêjin qat. Qatên axê me got ew em bêjin Qatên ku ji li erdê ber bi em bêjin hundir ve, em bêjin heyber eyn bi taybetmendî rêz dibin. Ji xwe ev taybetmendî hanê em bêjin rêjeya dabal e, yanî heyberên lebatî ye, kanzan e, av e, hewa ye, hêlm e. Em bêjin wekî din jî girs nermbûn, girsbûn e, hûrbûn e. Ev vê taybetmendî hanê her qadek cuda cuda taybetmendiyê wan hene. Qadên sereke yê axê çi ne? Serî de qata A T. Karin qata A vî awayî qata A karin weke em vî awayî qata A Xuya bû. Ji xwe qata a ser wê a erdê ye. Ji xwe ev qata hanê a herî dolemend e bi taybet bi dabal an gol beba heyberên lebatî ji ber ku em dizanin ku ev şinatî gava zuha de dimirin û zuha dibin û lawir dimirin jî em bêjin bi awayê dikevin nav vê qata han a sereke. Ji bo li evaya qada herî giring e. Evaya qata a jor e. Herî dolemend e. Jixwe em jir dê gotin qata şûştinê. Çima qata şûştinê? Ji ber ev barana gitê, ava baran gitê çawa dike? Ev kanzayê gitê de çawa dike? Wêna eva ava kanzayan dikevin nava vê di nav vê avê de em bêjin dihilin û dirin qada dibin de. Dirin di qada qada dibin de a be. Ev dewlemendiya han me got taybet bi çi? Bi dabal, bi lebatên heyberên lebatî yan ji humus. Avaya a dibin areye piştî a tê, xwe av jî a herî girîng e. Her du pir dolemend in. Bi piranî bi kanza. Ango em jê dibêjin evaya jê dibêjin ji xwe me got evaya qada şûştî ye. Şûştinê. Vir çi? Ev hanê qada komkirinê ye. Çawa qada komkirinê? Ev ava hanê ev kanzayên got vir di nav ava jor de hatin çîkirin tên vir li vir wana kom dike. Ji bo ev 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 qada hanê ji ya din bi kanzayan dolementir e. Qada sêyem ev her du qad yek got rehê şînatiyan piranî rehê şînatiyan dikevin nava de. Nav her du de ye. Sistên rehê şînatiyan dikarin hûr in. A jor hûrtir e lê ev jî hûr e. Qad rehên şînatiyan bi hesanî dikarin nava derbas bin û û heyberên ên jiyanê dikarin pêwîstiya xwe jiyanê hem ji em bêjin kanza bin hem ji daval be hem jî av be karin bikişîn hewa be. Asya vaya ji perçeyên ev ji perçeyên mezin yên latan pêr tê yanî gelekî nehatiye çikirin û hişk tên pê tên evaya ji kevirên hişk û girs pêk tê. Yanî evaya ev qata a bêjin a sî eva ji em dikarin bêjin ji Kevirên yên vir çikî mezin tir pêk tê. Ji xwe ava bin erd li vir peyda dibe, ji bo lo ava bin erd vêna cuda dike ji qatên din. Ava bin erd ji xwe digih ta sê mitro nîvê di bin erdê de. Jê pê ji xwe gava ku av bêtir bibe wê piskirêkan ji wek dibêjin komkirina xwê li ser erdê wê bandor bike. Ji xwe ya dawî ji xwe ew cidî ye, ji xwe avaya kevirê ê make ê ku jê ax xwe çêbûye. Yanî ev kevirê em bêjin ev kevirê mak bi xwe ye. Ev kevirê ku hêzên derve bandor lê kirin, xapartin, kolandin, çûkirin ew perçe kirine û ax çêbûye. Avaya ev em bêjin ev kevirê mak. Ji xwe ji vê em bêjin ji vê kevirê em çêbûye. Ji xwe ew ji kevira ê bingehîn ê vê ji xwe ev ne veguhestiye ev aya ev ê wê cihî ê wê herêmê ye. Ev axane jê çêbûye. Ji xwe ana me di curên axan de em nizanin ku ava axa ku veguhestî îşê ji vî kevirî tune ye ji cihî gid hatiye ew ne ev ax. Em ser vê ev axa a ji vî kevirê bingehîn yên wê herêmê çêbûye. Ji xwe wek em dizanin ji xwe ev xala sereke ya ku dihêle em bêjin çê bibe ji xwe em bêjin avhewa ye. Ji xwe di çêbûna axê de çêbûna erdê heye. Xala giring e ji xwe. Di çêbûna em bêjin guherîna erdê de û di çêbûna a axê de ji xwe em bêjin me got avhewa xalek sereke ye di vêna de. A derve, xalên derve ji xwe xala sereke. Karîgerê em karin bêjin karîgerên got çêbûnê çê dikin xala sereke çi avhewa ye. Avhewa xala sereke çêbûna em bêjin ya a ya axê de ye. Ji xwe ji bilî avhewayê, ji xwe xala sereke ya avhewayê çi heye? Ji xwe şillî û germahî ye. Karîgerên çêbûnê ji xwe em karin bêjin. Karîgerê çêbûnê avhewaya serî de şillî û germahiyê. Her wiha em bêjin çi heye? Em her wiha ji xwe em bêjin cureyê şînatî û lawiran heye. Ji xwe şînatî lawir çawa dikin, ji xwe ev ha em zanin bi awlê şilî ye av wêna av dikole, germahî wê ji hev dixe, yanî germahî dihêle têkiliya di navbera heyberan bêtir be jî û ji xwe axê ji hev bixe. Ji xwe em bêjin rûerd bandor dike, rûerd nişêfê xurt dike. Na nişêf xurt be wê av hem jî çi qeşa be wê bandora wê bêtir be, lezbûna wê bêtir be ji bo lê bêtir ji hevketin çêdibe. Em dikarin li vir de rûerdê bêjin. Ya awêneyên rûerdê wê rastir be. Rûerd ango awêneyên rûerdê. Çiqas rûerd nişêv be, av yan jî ba karîgerên derve wê bêtir bandor bike. Gava gi rast be bandora yê kêm be. Evana jî wek dibêjin ji xwe ya din ji xwe em bêjin kevirê bingehîn ya yê mak, kevira mak. Ev jî kevira mak agirî ye, xwe li ber avê digire yan jî em bêjin em bêjin durdî ye, xwe li ber avê nagire, xwe li ber xwe li ber ba nagire, xwe li ber avê digire. Yanî li gorî ew mak han jî qey dikare xwe li ber hêzên din bigire ev jî bi bandor dike. Ji xwe em dizanin li cuda cuda ev ev karîgerî hanê li gorî herêman cuda cuda bandora wa heye. Ango em bêjin li di cihê ku avhewayê nerm e û em bêjin lê em bêjin daristan û cergeh lê hene, dar pir in ji bo lo em bêjin bêtir germahî jî hebe, bêtir çi bandora, bêtir têkiliya heye û bêtir heyber û şînatiyên yên şînatî û lawirên ku bermayên wan yan ê dimirin dikevin, bêtir karin vê va kevra hanê ji hev bixin û hêdî hêdî ji xwe ax bêtir zûtir çêdibe hem jî dolemend e. Lê li herêmên ku şînetiya kêm in, weke em bêjin Deryaya Spî, ji xwe vana lê kêm in ji bo lo em bêjin pêşketveçûna axê jî û dewlemendiya wan a vê axê jî wê em bêjin wê kêmtir be. Ji bo lo em dikarin ji xwe ji wek cureyê axê em karin axê bikin du cure. Cureyên axê em karin bikin di di wara de em wana bi dabiş bikin. Li cem me. Em bêjin wek me got ax em li gorî bazinên avhewayê û şînatiyan wana yani li ser wê cîhanê ji xwe me cara de anîbû ziman. Yani ana hertim avhewa em li gorî çi li gorî giroverên pehnayî em çi şînatî jî li gorî vê avhewayê tên tên dabişkirin li gorî pehnayî. Ji hol em dibêjin dibê hem bi herêmên bazinî herêmên bazinî li gorî vêna Û wê ji wê jî ax jî li gorî yanî êg herî bandor dibe bi avhewayê şînatî ye û êg herî bandor dibe bi şînatiyê çî ax e. Ji bo em axê jî li gorî va bazinan ê pehneyî em dabeş dikin. Lê axin hene îşî wê ji vê natin ye. Ji ber çi? Ji ber ne cihê xwe çêbûne ji cihekî hatine cihekî din. Em jê dibêjin axên veguhestî. Ji bo em di em di em di curên axa em têxin ber çavê xwe ê veguhestî ê ne ji wî cihê ne û ê bazinî yan jî Ji pirtûkê Cimodan ê herêmî em dikarin vî awayî nav bikin. Em karin dê cureyên axê Em dikarin pêşî axên veguhestî. Avê axên veguhestî evana jî cureyê wana li gorî ew hêza ku ew guhestine. Yanî avê ew guhestine ji cîkî birine jî perçe kiriye, avê ew xapar xaprandine, jev xistine û perçe kirine û ji xwe koland ji xwe av ew hêza wê heye. Ji xwe her hêzekê derve di sê karê wê hene. Kolandin ango em kê ji xapartin, veguhestin, komkirin. Ji bo lo em cureyên axê ê veguhestî li gorî hêza ku ew veguhestiye. Av e, a, a qeşa ye an ba ye. Ev vî awayî em wana dabiş dikin. Ya pêşîn ji xwe a pêşî axa kombûyî ye. Axa kombûyî yan jî em jê dibêjin axa a lêmiştî. Ango bi piranî ev axa hanê bi piranî em bêjin rast e di deryayan de ava em bêjin ava deryayan jî dibe ku bandor bike vê lê evaya piranî li ser derdora çeman jî em bêjin ev bêjin evaya li ser peravên der peravên deryaya û derdora çeman. Deştên çeman giş bi vî awayî, bi vê awayî ji ber ku çem hem jî ava deryayan gava gil perava dixe, çawa dike hem dikole em bêjin ev em bêjin evaya a ev derya ye. Tevgerên pêl yan jî em bêjin şepêl yan jî tevgerên avê gava ava han li perava dixe çawa dike dikole û çawa dura ke şepêl wa tên vediguhêze dibe cîkî din kom dike. Vir dikole cîkî dikom dike. Hem jî çem, çem gava dimeşe radicê dê û li cihê li çiyayan çem li cihê çiyayan çem di cihê çiyayan dikole û li ku kom dike li deştan kom dike. Ji bo li ev av ev av ev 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 aha newalan de çem wexta gitîne ev a komkiriye. Û ev jî pir dewlemend e. Ev jî ev ax pir dewlemend e. Pir Çima derwende ji ber ji heyberên çe avê bi bi meşê re ew ew kanza û heyberên lebatî giş ve du kom kirine û birin cihekî giş cihê kom kirine ji bo lo gelek heyber hene ji bo lo em bêjin pir Em bêjin dolemend e. Jixwe me got cureyê vêna deştên peravan, deştên yên çeman evana yên ku ji vê axê pêk tê. Axa em bêjin axa duyem axa jixwe axa qeşahiyê ye jixwe ew jî xuya ye ew jî axa Qeşahî Şo axa qeşahî ew axa ku bi bandora qeşayê yanî em dizanin ku li cihê sar cemseran cihê sar herêmên sar li çiyayan jî dibe ê bilind û li deverên sar yên em bêjin li bakur û başûrê piranî bakur ji ber başûr kêm e piranî bakurê ê nîv girovera bakur a cîhanê Jixwe qeşa gava gijneşîfên bilind ji vir dadikeve, dadikeve gava qeşa li vir dilebota sengê mezin dikeve çawa vir dikole. Ev kevirên vana dikole û gava gidikê tiştan germahî hebe dihile û va kevirên ku kolandine jî evana jî dibêjin ev ê a qeşahî. Ev ji aliyê qeşa ve xuya ye hatiye veguhestin. Ji xwe adin axa axa los e. Axalos ji xwe avaya li beyabanan pêtir çêdibe, ew jî bandora bayê ye. Baş xwe ama got kevirên durdî pir di aliyê li ser ba de qels in. Ji bo li gava ziwa dibin ba bi hêsanî wan radijê dê û wana ji cihekî dibe cihekî din. Ev bi bandora bayê çêbûye bi taybet em bêjin di beyabana de çolistanan de ji xwe avaya gelekî em bêjin gelekî heyberên wêna yên ji bo çandiniyê kêm in yanî qels ji bo çandiniyê di vê awayî de. Cureyên yên ku li gorî herêman an li gorî herêman avhewa şînatiyan in em bêjin axên yên Bazinî ne yan jî em paneyî ne em jê dibêjin yanî axên herêmî jê danîne. Axên herêmî ji xwe li gorî herêman e. Em bi herêmên başinatiyan em wek dibêjin em wan axan dabeş dikin gorî hêzên paneyî. Yani li gor giroverên paneyî li gor herêmên havhewayê li gor hewa şinatiyan û şinatiyên axê jî li gorî wana em hatine em bêjin belavkirin. Yani ji herêmekê ber bi herêmê dûrî nîvqadbirê axa wêna taybetmendiyên wê cuda cuda ji ber şinatî û germahî û şinatî cuda dibe. Jixwe em bêjin di serî de jixwe em bêjin axa herî em li ser Jixwe av ax li herêmên cîhanê her cihekî cuda cuda ne. Yanî piraniya axa sor e yan jî qehweyî ye. Vî awayî de yanî qehwa herrê ji xwe ev gelekî ewaya hin bi alî aliyan de bi wek axa sor tê em bêjin tê naskirin. Hin cih dibêjin axa qehweyî, hin cih dibêjin axa em bêjin weke latrît cih dibêjin. Yanî cûr bi cûr herek cihekî û li gorî em bêjin her herêmekî her miletekî li gor zimanê xwe li gor nerîna xwe yan jî li gor heyberekî tê derengê wê na jî li gor rengê wê jî nav kirine. Lê giş evaya ye. Evaya rengê piraniya wê rengê wê na sor e. Ji xwe sorbûna wê ji çi hatiye? Ji kanzayên bi taybet ji oksîdên hesin tê hatine. Sorbûna wê na ji oksîdê hesin em bêjin ji oksîdê hesin em karin bêjin jî çi yek oksîdê hesin be çi do bin yanî ne Karin vî awayî de hem hem çi em bêjin hêmatît be, çi lîmonît be, em bêjin çi ya reş be, a mignatisî be, yanî oksîdê her cureyê wêna jî dibe ku vê solbûnê bide. Lê carna jê jî ber gewrbûnê dire gava mengenîz tê hebe. Ber qehweyî dire gava gê hesin vî awayî di hin herêman de kêmtir be. Ji xwe hûr e. Pir li bê hûr in. Di bandora vê hûrbûnê hene. Yek jî erînî yek jî nerînî. Ya erînî hûrbûna wê na em bêjin ev hûrbûna wê na ji xwe me got dolemend e bi bi kanza lê ev hûrbûna piskêk pê çêdike çi ye? Avê hundirê xwe digire. Ji bo lo şînatî tê tirtsin. Gava di zivistana de baran gelek be, ji bo li cem herêma me de ana em bêjin li Rojava di li başûr axên ku piçikî hesin kêmtir be û ne herî be, di zivistanê baran gelek be, çandiniya we bêtir tê ji herêmên yên bakurî yên ku ev axa sor tê divê ji ber ax avê gelekî digire. Û di di salên ziwa de ev bêtir berhemdar ji adin ji ber av kêm e. Ji bo li hûre çi dike em bêjin avê digire. Û gava zuha dibe diqelişe. Gava zuha dibe diqelişe ca bandora rokê çê dike wê zuha dike. Ev ev hûrbûna hanê çî bandor dike? Em dibêjin qelişiyayê me got hem jî di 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 avê digire hem jî şînatî hişk e, hişk dike. Yanî bi hêsanî nikare şînatî nikare rehê xwe tê de em bêjin berdewam bike. Ya a din cureya din Ji xwe ev ax pir ji çandiniyê re dolemend e, pir destdayî ye. Ev ji çandiniyê re. Ya din ya axa a komboyî. Xwe axa komboyî evaya ji axa eva din piçikî em bêjin hûrtir e lê eva axa hanê gelekî bêtir dabalê wê pir in li herêmên ku şînatiyên wê hene ji bo lo sistina wê bêtir e bêtir sist e ji bo lo çandiniyê bêtir guncaw e ev ax pir em bêjin pir guncaw e ji çandiniyê re pir guncaw e. Evaya bi dabalê bi humusê dewlemendtir e ji a din. Ji bo axa ya din ji xwe ev axa hin ji wa em bêjin gewr heye ji bi çinaco û cuda cuda axên wê hene ji xwe ev axên bêtir di daristanên tayga de jî tê xistin hem li Ewropayê. Ji axa din axa xêzî heye. Axa em bêjin xêzî. Axa xêzî li beyabanan ev aya tê destxistin. Ji xwe ev axa xêzî ji xwe pir girs e. Ji bo hertim ziwa ye. Çima? Ji ber girsa avê di hundirê xwe nagire û ji bo av dire di meşamite ji bo çînatî nikarin heyberan jî bikişîn. Li wir pirsgirêka vê axê ziwabûna wê li biyabanan e. Gava ku derfetên em bêjin ku bire û em bêjin tiştên hûr, heyberên hûr tê de hebin û av hebe ev ya dikare bibe erê jinatiya ne baş e lê gava ku bê em bêjin bikaranîn bê guhertin dikare bandoreke mezin û çandiniyê baş be. Ana em dizanin li deverên tu biyaban hin dewletan çawa dikin heyberên lebatî tên di Tevlî wê dikin û avê tînin û av didin ji bo pir ji ber bi kanza pir dolemend e ev axa. Ev jî cureyên sereke yên cureyên yên em bêjin yên em bêjin bazinînên yên gor li gor em bêjin herêmên avhewa û şînatiyan ê axê ne. Ji xwe herêmên din evana axên din eva ne li gorî wê ne eva yê veguhestî ne. Îşê wê ji wê herême hatine ji cihekî çûye cihekî din. Vî awayî em dikarin bikin dawiya Waneya xwe ji bo pirsên nirxandinê em dikarin li ser wana wilo em çavekî li wa bidin ji bo hûn jî dikaribin li malê jî çavekî li wa bidin. Cureyên axê me cureyên axê du cureyên axê em dikarin wana beş bikin li gorî du li gorî du çîka. Axên veguhestî ê gi ne li dûr diçêbûne jê kiçûn cêkî û avên axên herêmî. Yani em dikarin vî awayî em dikarin Cureyên axê Kandên cureyên axê em karin bi nexşeyeke em baş bidin xuyakirin em karin wilo bikin. Em karin bêjin axên veguhestê axên herêmî û axên veguhestî. Axên em bêjin axên yên herêmî em bêjin axa em bêjin axa axên herêmî axa a em bêjin axa kombûyî axên herêmî axa herî Em karin bêjin axa herî Axa kombûyî û axa xêzî. Û axên yên din evayê axa kombûyî û qeşahî û axa los. Evana cureyê wana li gorî nexşeyên dikarin bi nav vî awayî de dabeş bikin. Hêmayên ku axê di herifînin binivîse, hêmayên ku axê di herifînin me got ji xwe gazên di axê de ne oksîjîn em bêjin karbon dioksîd e, em bêjin ew e, germahî ye, av e, yên şilî û hêma ye, hem jî zindîwerên û lawirên ku di axê de wê ji hev dixin. Çi cahî di navbera axa herî û axa xêzî de ye. Axa herî û axa xêzî. Axa herî û axa xêzî axa herî girs e em karin nexşeyekê jî çêkin xiştekê jî çêkin vî awayî. Herî hûr e ev girs e. Evaya bi em bêjin bi bi dabal dolementir ji vêna. Em jî kanza tê jî dolementir e. Ev ava wê heye ev kêm av e, avê nagire. Evaya ez sor e ev piçik balî em bêjin spî hen zerbûnê dire. Evaya ji çandinê doleme bi bi em bêjin destdayî ye lê evaya ji doleme ji çandinê ne destdayî ye. Em vî awayî dikarin bigihên dawiya waneya xwe bimînin. Kêfxweşî de.